Van heyaman her kes hest bi giranbûna bihayan dike. Diyar e ji demê derketina petaya korona, aborînaz dibêjin seddemê serekeyê giraniyê sistemê gihandina berhemaya ji jêderên wan heya ku digehne bikiran. Alex Kramer, xwediya vê firojgeh û qehwexaneyê dibêje bilindbûna bihayê qehwê û berhemên şîr pitir ji her tiştekî dî berçav dibe. Ew hizra bilindkirina bihayên xwarin û vexwarinên firojgeha xwe dike, lê hêvî dike ew neçar nebe. Bêguman em ê hizra bilindkirina bihayan bikin, gava em neçar bin. Lê em ê hinek xwe bigirin. Tişt hêja diguherin. Ez bixa wek bikir hez nakim biçim cihên giranbiha. Ez hez dikim em hêşta diguherinên li peyhev dane. Ji ber vê yekê ez bihayan bilind nakim. Alex dibêje yek hez dike ka çendê giraniyê karîgerî hebûye li ser xelkê, ew jî bi şêweyê kirînê û dana pereyê. You can see how the money flows. Tu dibînî ka dirav çawa tê, tu dibînî gava bikir hewceyên zêde nakirin. û hest pê dikî ku bes tiştên ku hewce nedikirin, şîna cappuccinoyê qehwa sade dikirin. Gava tu dibînî ew çawa peran didin, dizanî ka çî çê dibit. Petaya korona bûye sedemê ku gelek kes karê xwe ji dest bidin. Lê xwediya vê firojgeha meyê Thea Merrill ew delîve hebû xewna xwe bi cih bîne û firojgeha xwe ya taybet veke piştî ji karê berê hatî derxistin. Em hewil didin bibin firojgehek rojane ya xelkê û çend biha bilind bibin, bazar pitir sis dibit. 2 salin hikûmet karî dike ji bo ragirtina bazaran û bihêzkirina aboriyê welat, lê karîgeriya enflasyonê yan ji giraniya bihayên kelûpelan û pêtiviyên jiyanê li ser bikiran baş diyar bûye. Ez bawer dikim em pitir hişyarin. Bihayê her berhemekê bala min dikişîne. Fêqî, keskatî ku em gelek jê dikirin, bi rastî ez nabînim ku bihayê wan kêm bûne li çi cihan, lê ew zêde bûne. Niha ez bextewarim ku ji ber temenê xwe alîkariyên hikûmetê werdigirim. Stampên xwarinê distînim. Ew pir alîkar in. Lê eger ez neçar bim ji cem xwe para bidim, ji min nayê. Çünkü bihayê xwarinê zêde bûye. Her tişt biha bûye. Beşekê bernivîsa qanûnekê ku niha li Kongresê Amerîkî miştûmir li ser tê kirin ji bo alîkariya malbatên destkurt e. Eger were û hat pesendkirin malbatên ku zarok hene, dê pitir alîkariyên diravî wergirin.